Rêxistinên Civaka Demokratîk bi Koordîneya Yekîtiya Dermansazan di bin şîara Tesbîtkirina zû jiyanan rizgar dike semînerek li ser hişyariya ji penceşêra pêsîrê li kantona Reqayê li dar xistiye. Di wê semînerê de hejmarek ji karmendên tenduristiyê, endamên rêxistinên jinan, nûnerên saziyên sivîl û komek nexweşên ku ji penceşêra pêsîrê rizgar bûne beşdar bûne. Di wê semînerê de girîngiya tesbîtkirina zû ya penceşêra pêsîrê û rola wê di zêdekirina şansê başbûnê de hatiye nirxandin, di heman demê de faktorên ku dibin sedema nexweşiyê û rêbazên pêşîlêgirtina wê jî hatine şûrvekirin. Beşdaran destnîşan kirine ku perwerdehiya tenduristiyê û piştgiriya civakê du hêmanên bingehîn in di rûberûbûna nexweşiyê û sînordarkirina belavbûna wê de. اليوم أعلنا عن بدء فعاليات بخصوص الشهر. Îro me çalakiyên meha pembeyî a nexweşiya penceşêra pêsîrê ragihand. Me gelek zehmetî dîtin, lê me xwe gihand hinek aliyan ji bo em kêfxweşiya nexweşê penceşêrê bibînin. Di nav çalakiyê de hin nêrîn derketin ku em komelekê ava bikin da ku em azaran li ser nexweşên penceşêra pêsîrê kêm bikin. الفعالية طرحت.